Belê temaşevan hêja em dengê botan îro çûne Elkê mêrgên sotî Konya qesaba Zozanên Laleş. Çend nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe yên koçer em ê bisînî. Bawer im dilê hewe hemî temaşevanên hêja be. Bil temaşevanên hêja em dengê botan ked û xebatê xwe zûzanên elkê ne. Vê meha temîz û tebaxê berva keviyên berfê û koviyên miha bawer bike temaşevanên hêja û delal mû her dem rêkar e vê dê bigerê. Xwezî ji xêra Xwedê re bibiya nasîbê hewe hemî temaşevanên hêja heçî vê bernameyê temaşe bike bên va zûzanên he va zomên he bigerê ji xwe re çiqo xweş e. Û bira navê te bi xêr tu xwe bidî nas Navê min Selîm, Selîm Durmuş, navça bê şiva bê Elkî. Ser çava birayê Selîm, tu çawa yî, tu baş î şila? Hûn gelek bi xêr hatin dengê botan, ser çava hatin, em hemû keyfxweş in. Em hez dikin herdem bên miletê bibînin, rewşeke xweş çêbît, milet pê vê azadî bibînît, vê xweşikî bibînît. Tiştek bo me hemiya girîng e be. Wî hûn zanin şert û mercê vê gavê di bi zemanê hûn zanin ne hewce ez bêjim. Belê ew war in lê ne ew bihar in. Li eza rastî me got derhal em ê hûn zan ka em ê kî ve çin. Tu zanî jî. Wê dê jiyana te çawa dimeşê? Wê jiyana me zaten aliyê dewletê ve çi jiyana me çi bo me çi nîne. Hema em ked û emeka xwe û destê xwe pezê xwe yî dikin û û xwe pezê xwe yî dikin. Wekî rêncberî ye çi îştî zaten bo me nîne aliyê dewletê ve. Îşê me rêncberî ye em rêncberî. Tu pez miha xwe yê çand bizin a? Xwedê ala be min bizin kêm bila ala be min. Xweyîkirina kî jê rehettir e? Xweyîkirina pezê tabî xweyî ya ji bizina xweştir e û temîztir e û rehettir e û çêtirê parê jî wê tê re û. Yê miha giran e ne were? Yê miha mesela tabî goştê miha jî ji yê pezê yê bizina xweştirê ye û goştê berxa jî yê kara xweştirê ye û bi hawla re pez bihatirê ye ji bizina û pez çêtir e çêtirê karê pez dayî. Tu bes tu mêşo xwe yê nakî ne we vê de pez pez in. No me sada ma pez em tu pez bena. Karê ma pez bena. Emo cihê mêşo ez yanî xweş in û tu. Cihê mêşo em tu heskê xweş e belê mêş piçikê bilind e raqim. Belê rast e. Ji be hindekî qewî nayne ba dera ba bo erdê raqim bilind bo mêşa piçikê ne baş e. Ma bo pezi baş e. Hûn zaten du meha li vê dine ne we an sê meha hûn. Em mehekê li warê jê berî mêrga pîniya du meha jê em li vir in. Sê meha sê meha nîv em zozanan in. Pekî navên nîzîngî vê zomê mesela bi Konya Qesaba ne. Çend zom nîzîngî Konya Qesaba hene vê dê? Ha je bo birayê xwe bêjim. Belê navên wa. Tamam eve hendê sirt sirt û sirt ew ser qezayê ye. Belê. Belê ve Meydan Zengil e. Belê. Aha. Bi rexê me Kaniya Qesaba bînê Mêrgê Bazirgan e. Mêrgê Sotî hene. Warkêrat keye. Yanî vê gavê çar Çar zomê elçî li wê de ne. Ê şahya li wê de pênc. Gewdar li wê ne şeş. Vêga vê şeş zomê li vê ser mintiqê ne. Vê mintiqê tune. Belê belê. Êda bila tu her hebî. Tu gelek sax bî. We gelek spas. Tu jî gelek bi xêr hatî. Şehîd bo te bêjim bê te bîra te wekiya situl li zîndana bi Şirnexê li devê tu qoşa li qoşekî bû. Ew ê jî bîr neke. Mehlime me hev nadît to. Rast e me qoşina da. Rast e. Hewe dizanî. Me zanî me ku Xuda jî hatî. Bize Xwedê Teala heqê me berza neke înşallah. Çunkî me çi nekiriye. Tu sax bî. Xwedê ji der baş zîndanê de xweştir e. Mihemed tu çi dibêjî ew azadî her zaman xweş e azadî. Ema çi bedel jî bê azadî nabine. Wê jî ger her kes bizanî tirê wî. Ew rojên tarî û nexweş Xwedê Teala winda bike. Dirê wa de jî vebî înşallah her kes vilî Azad memleketê xwe, warê xwe bigere înşallah. Rast e, rast e. Înşallah amîn, amîn. Tu her hebî. Rasteka me ji ew e azadî bête memleketê me, xweşî bête, wekhevî bête, biratinî bête. Yanî Tirkiye dewleteke muzaqê te her kesek heye heku demokrasî hebît, heku însanî hebît, heku wekhevî hebîtin. Em ji wê dixwazin, ji em naxwazin. Tu sax bî û tu bibînî xêr û xweşî de û xatirê te. Hûn ji gela bi xêr hatin, dengê botan, serçava, bi xêr û silamat. Em hez kirin hûn her gav bên nav mileta bigerin. Tu her hebî spasê te. Gelek sax bin ser çavên bi xêr û silamat. Ser çavên. Dê navê te bi xêr. Rehîma. Xwişka Rehîm çawa nî tu baş î şila? Baş im ji te bine te ser serê min. Halê te, keyfa te? Halê heve çên baş e. Tu saxî, ser sirê min xwişka Rehîme. Koçerî zehmetî ev jî heye anî ne heye? Erê bi Xwedê zehmetê di heye û panê koçerî ye û mirov twastê to. Sê çar heyva mîn ne bi dinyayê ve û. Erê wela binê bêrî û. Tu vide vide tu bes çi spîtoya xwe yanî şîrê xwe tu dixî panî Tenê an tu dexî yên dijî. Wala ma vêga vê penîr e. Bes panîr e. Belê e. Yani hî hûn devê xwe nake yani nîvişê yani donê esîl hîn hûn ser. Masê xwe neke ne hema penîr e û lorik. Erê wala. Bes panîr tenê yani. Ema penîr tenê ye bira. Hûn mastî çêdikan çê nakin? Car hema bo xwarinê çêdiken. Wekî de em çênakin bo kiyanê. Mastê vê dijîn hû tam taze çêdibin. Anê baş e. Dikene tava tazî de dixwe. Ne hewce bo ziravî ne hewce tu tişt. Zilavên me av e. Erê wela me av e bo zilavên me. Erê. Mica va zomên he geyayên xwarinê yên hûn dixwîn hûn tînî didî hev kîj navên wan geya tê biko ji me re bijî. Geyayê xwarinê. Giya? E pancar yanî. Xwedê bî ki tê de siyabo tê sîr ki tên eve tên. E. Kerek nîne. Kerek me nekirine. Hûn zîde hijî nake. No. Hûn pêste hişê Xwedê quwetê bide te. Eyvallah rehmel dey babê te. Sanki pazê te hindik e hemû tu tenê vê dê disekinî. Zîde paz no ye. Wallah paza hemiyê me ye. Ne weye. Xwedê silametiyê bide te. Zehmet e ne weye. Eyvallah zehmet e bak ku ne Eyvallah zehmet. Ne weye. Bawer bike hûn em ev nifşên berê hûn biçîn Ciwanên niho tu kes pas xweyî nake. Destê xwe nakene rêx, destê xwe nakene çi tişt. Ne waya? Kes xweyî nake. Na wala xweyî nake. Hema zehmet hemiyê hewa. Erê bi Xwedê. Bêje roja te çawa dibû li vê dê? Mesela îro. Baş e elhemdulillah gele baş e. Xweş e ne waya? Erê wala gele xweş e ya hûne. Erê wala. Êda bila tu her hebî, tu bibînî xêrê xweşî de û xatirê te. Xêrê hatî ser çava gura xêrê bît Xwedê cihê we xweş ke. Xwedê mirada dilê we hasil ke. Başî sestirê me halê te keyfa te. Elhamdulillah hûn sax bin Xwedê ji te razî bî ser çava hatim xêr û selame. Her hebî. Xwedê ji te razî bî teş. Navê te bi xêr. Navê Mikaîl. Mikaîl tu em nabijî te tu başî an tu bara te vada gelek xweş e. Walla verdet xweş in elhamdulillah erê walla. Tu ji Elkê an Pîrosoyê an Geznexê tu ji kî dê vê miletê? Walla ez ê Elkî me. Erê walla. Elkî ser çava xêr û selamet. Teşekkürê te dikim. Çi heye çi nîne vê dê jiyan çawa dimeşê? Wallahî tena heye elhamdulillah. Me pizê xwe îna zozana û em hane zomê û em pizê xwe diçêrînin û bêra xwe dikin û pizê xwe didoşin û. Maşala Cizîra Botan 45 derece germ e. Heta 52 derece jî germ dibe. Vê dê em sarma mirî. Wala li vê manê tu yê dibînî elhemdulillah dinya hûn e û xweş ya Xweda ava ket gelek xweş. Em hatî em li keviyên berfê sekinî û me koviyên buha dîtin me got Cizîr çiqa germ e û vê dê maşala çiqa hûnik e yan îmkanê hemî kesê hev ya Mehên temîz û tebaxê bihata zozana gelek xweş bû. Erê wala. Bane îmkanê di her kesê nînin. Ew neşên bêne nime û em jî neşên biçine niwa. Rast e. Erê wala. Wala ew jî xeberê te tu rast dibêjî. Ve çiqas e tu vî karê tu vê îşê dikî? Xwedê hema ew em hey wî em biçûk were em vi karê dikin. Erê wala. Hûn çend bira ne? Hûn çend xwişk in? Wala. Birayên te yê di çi karê dikin? Em çar bira ne. Ew jî her ek bo xwe îşekê dike. Tu arêncberiyê dike. Mo êk wala. Êkî diye sê day emekî liya û êk şûfêrê ereba Culemêrgê ya û erê wala. Hemû yê betal ez bijî yê boyî bî meslek tu yî. Erê xwedê yê betal ez im jî wê mesleka min jî pas xwe dan kir ne we. Bawer ke ya te ji hemîşka saxlemtir e. Erê wala. Ne we ya? Belê wala. Ê de bila tu her hebî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Birayê Mikaîl tu bimînî xêr û xweşî de. Xwedê şewe razî ser serê min hatin ser çav gelek xêr hatin. Bira Xwedê quwetê bide. Rehmet te de wete Xwedê qata te jî. Navê te bi xêr. Bîrhat Durmuş. Gelek bi xêr hatin. Bira Bîrhat tu çawa tu baş î? Wallahi însa bîn ku Bira Bîrhat ez bi tu şewqê serê xwe bêxî yê spehîtir. Hecî me temaşe bike te nas bike ona. Min şerm kir ez serê te bixim ez bişta xwe ez na te hebe heye. Ser çava bî gelek xêra te. Gelek ser çava. Tu ber berxwê ne tu berxvanî. Belê abi. Bica berxvanî xweş e. Xwedê xweş e baş e yanî manî ma her tiştê ne xweş e. Berxvan xwe kî va birevî? Xwedê îro em berxê me wê dera hebînî. Navê wê de çi ye navê? Navê wê de wala ez vê de baş nizanim e. Belê. Tu berxvanî nexwe ecemî tu tam ne kadro yî. Ne welê kadro me belê. Ez pêş şivana ve têm e. Tu şûna we hatî. Beca eve çend roj e hev berx bernedoyên me. Du heyve me berx ji ber girtine. Beca îro sûn e yanî. Îro sûn e me hinde berxê xwe bifirotine. Belê. Me firotine îro em ê berxê xwe berdin ba paz dê çina nav pazî. Belê. Belê de bila Xwedê qwete temaşevanên hêja hevalê qemerecî tu dibînî berx in yên xwe berdin pazî dîmena de hûn dibînî eve berx berdanê ve du mehe dayikên xwe nedîtî ve berx berdan makê. Her yekê dayika xwe digerê vêca. Dengê xwe hevdu nas dike ne weye zanê kî jî zanê berxgoyê kî de ne weye. Belê eynî welê ye. Hemî jî dizanine ka kî jî maka yê we kî jike. No her du jî bankî de. Vêca berxkê xwe ji bîr nekirine no ve du mehe. No berxwe ji berxwe nake. Hinde ji bîrê dike hinde ji bîrê nake. Belê. Bêriya dayika xwe kirine eceletin temaşevanê hêja. Hemî jî bêriya dayikê xwe kirine. Dayika pîroz, tu saca xêr û silamet, pîroz û bimbarek, tu hatî pîşberê kot û deryê zêrîn, va zom û zizanên xweş, roja te çawa dibore? Gela xweş e. Elhemdulillah şikir ji Xwedê. Wallah gele xweş e. Gele xweş e. Bawer bike. Ku çîmenan û xweş e û hema gele xweş e. Ve çend sal e tu va zozana de jiyan dikî? Ey ew emrê me çû. 56 sal. 56 sal e. Tu jî her dem elkî ne weye yanî tu tu derdî nehatî bidit yanî tu. Hemê berê ve min li hat. Navê navê gundê hewe kî jî yanî? Gundê me Pîrosay. Hûn ji Pîrosa hatine ho ser çava. Pîroza jî zaten pişt got û pîşiya got û pîroz e. Vê biharê em çûbî gundê pîroza me bernameyê çêkî gelê gelê xweş bî. Xwişka Zînê welî stran gotin me hemê kar bîya. Tu xwedê kî. Ê tamam ez ji xwe digota ke keçiya min elkê ye em ê nov jî. Keçika wê li elkî erê wela. Dengbêj bijî keçê jî wey wê dengbêj e. Wallah nizam navê Em ji mehdê te xwe yê dengbêj e hema. Ya. Tu xwe dengbêj e. Ez xwe dene şembira devê min e nagirît bo te çi bêjim tu ser serê min Hema tu min didî ber dehfa hema tu beno me ji xwe vedike. Navê te bi xêr dixwe Navê min Osman, Osmanê Spêrtî. Ez Silopya me. Pazê me hatiye vê dema pazê xwe aniye ni mala Heysi Maylê Mirû. Belê. Bê şebabê. Pazê te mihin on bizin? Mihin. Hine mihin. Îsal têre Silopya baran nebarî. Me pazê xwe aile dostiyê me bî. Me anî niwa ni Selîm û wa. Zarokên mala Hecî, aîle dostiyê bavê min û xalê min Mîsa û xalê min Lewin Dowan in. Me anîne niwa. Pîşiyan ho yanî her demê tu tê va zûma. Ez ewlî koçeriyê em tatî va de em zûzanê me bîn. Çî salê mesela çî? 85ê wê ve em hatî va zûzana. 1985. 1985 em tatî va zûzanên hene. Em tatî zûzanê Mamxura yê Jîrga yên Gewda Nik mala Hecî Simayîl, Deriyê Zêr, Mêrgê Sotî, Meydan Zengilê. Em tatî va zûzana gelê xweş bî. No hingê çend sala tu nêga hatî vê dê? Eve durê 15 sala nehatîm vê dê. Dema tu hatî vê dê pîşin ho 15 sala te vê dê jiyan kî, keyfên xwe, seyranên xwe. Gelo tu mejiyê te de, dilê te de sala 1985 ciwaniya xwe de tu li vê dê Di dilê te de çi borî? Min digot xwezî ez min digot xwezî ez dîka zarok bîm esingê min digot xwezî ez dîka mezin bîm xiyalê me hebî. Hema ew xiyalê me hemî avê de çûn. Min digot ez ê li va zûzana mezin bibim, ez ê çim hespa siwar bibim, ez ê çim jiyanek welê xwezayî ez ê bikim. Ew û jiyanê me yê xwezayî neman destê me de. Em mayîn deşta ber tava Nesaxiyê em girtîn. Em weke kew ferqê kewê em wey ferqê kewê bîn va zûzana. Em elimî bîn ber keviya. Em ji me re em menteqê menteqa Gola Nismûs etkinî min çi ca binê kehniya wê nedît. Binê kehniya wê bin berfê de bî heta payîza me bar dikir. Zûzanên hewe spêrtiya zaten berê derya mêrkitkê gosunê wa dane ne wezan. Zûzanê me berê derya deriyê qaçe bêjim te deriyê qaçe delava ye şeîbek ye kêlê ye. Sonda sonda spêrtiya şeîbek e ne weye. Gelo şeîbek şêx e mişorîx e mele mesela çi ge milet milet seb çi sond sirê wî sond dixwin mesela. Milet zamanê berê de milet têrigên xwe gemnê xwe tiştê xwe dibir danî ser şeîbe kir û heta dû payîz hatin têrgê we kesê nedibir. Mişka jî çi devê xwe nedikir wa ew ê we de çîk cegê Hine çîk çûn devê xwe dikin tê de Xwedê Teala ji bana demekî qencikê Xwedê bî niklê wî wê çîkê têlat wê têrgêre. Yanî te xwe dîtiye welê an gotine welê. Yanî gotin bî. Yanî gotin jî eslde eslde gotin jî hemî rîwayet in yanî kes nedîtiye her kesê gotiye wî gotiye wî gotiye welê hatiye ne welê. E yalnız rojgê ma taybet hebî kê mesela em hatî deqem hatî delava Tê bîra min, me serê malê yê gîsk heyî, yê kavir heyî, me ziyafet dida li wê dê, heçî hişê ku dibikira, destgirtiya xwe tanî wê dê, ser şeîbe kir, me dawet dikir. Ev rojên me yê taybet bî. Ew roj destê me çûne. Xwezî ew roj car dî bizivirî nave. Miletê Spêrtiya piranînê wa Silûpya ne, ne waya? Piraniya wê no depremî çê bi Silûpya. Silûpya depremî çê bi tovê Spêrtiya namîne. Her yek ravî biçûbe Ewropa an Spêrtî tu dere namîne. Nexwe bîjen miletê Spêrtiya bila hin bên Cizîrê, hin biçin Mêrsînê, hin bigerên. Nexwe ne hemî ne li wê de bin. Xwedê wekala em elimîne Silûpya. Silûpya jî miletê wê gelê baş e. Mesela ev miletê Silûpya de dijîn Silûpî ne. Ewlî Êzidî bîn, Spêrtî bîn, Silûpî bîn. Mala emû bîn, hemî birayek bîn. Zaten xweye yekemîn xweye Silûpya mala emû e yanî mala dewlemend û pîroz û û gelê camêr in jî yanî. No ez te re bêjim însanê wek mala emû însanê taze û ew spêrtî vêk re jiyanik welê taze kîne jiyanik biratî kîne. Pêşiya 400 sala 500 sala ev e jiyanik welê biratî vêk re derbas kîne. Wextê gêncikê mala Emoyê ki extiyarî gês pêrtiya dibîne bejna xwe berde tawîne. Birayên me ne ew jî ma. Xwedê Teala huzûrê hî pêtir bide. Me tu jî dîtî em gelek keyfxweşî bêdê tu her hebî. Jî ez gelek keyfxweş bîm. Wila ez hatimî ne pezgê xwe û ne aile dostiyê xwe em demekî tesaduf ve lê ku diz ew bîn ez gelek keyfa min jî bo hatina hewe jî hat. Hîn ser çavê me hatî, ser serê me hatî, hewa em keyfxweş kirî. Tu her hebî spasê te. Xwezî em leh rastayên însanê wek hewa bihatana. Spasê te. Ser çavê min, ser serê me hatî, hîn mînî xweşiyê de û Xwedê Teala vî xweşiyê bînî vî memleketî. Bernameyê me xweş in an nexweş in? Wellahî ez bernameyê hewe qaçimîş nakim. Ez nika ez nika bernameyê hewe ew bikim. Ez seyrê dikim, seyra bernameyê hewe dikim. Yanî yê xwe yê bernamê jî yê bernamê di meşandinê jî însanê taze ye. Ked û xebat yê hevalên me yên qemerecî ne. Wa hevalên qemeravan jî silam dikim û hîn ser serê me hatî û ser çavê me. Ez şere heta Silûpya ez Silûpyayê silam dikim. Miletê Silûpya û Cizîrê vê menteqa Botanê ez hemiye silam dikim. Mezra Bota hemiye silam dikim. Her hebî bimînî xêrê xweşî de xwelê Osmanê. Ser serê min, ser çavê min. Û ez silama ji ez silama ji Harûnê xwe siqe zirî rê dikim. Ser çavê min, ser serê min, xêr û silama ser çavê min mînî xweşiyê de. Binên wa xortan weke egîdan Binên wa keçan weke mêrîtan Botan xemlînin xwîna şehîdan Botan xemlînin xwîna şehîdan Hey lê lê botan gelha egîdan Belê temaşevanên hêja em nihol kotûne. Çend nêrînên bêrîvana me stand. Gelo jiyana zaroka ya biçûka vê de çawa dimeşe? Navê te bi xêr? Ronahî. Ronahî tu çawa yî tu baş î? Baş im. Bawer bike te got Ronahî te bîra Sedîq Ronahî anî bîra min. Ew jî bajarê Mêrsînê dengbêjî hunermend e. Hemî kes nas dike zaten. Xwe bêje tu çawa yî tu baş î şila? Baş im. Keyfa te, rewşa te? Ew jî baş in. Ez jî ya hatime da pîra xwe da xwe pîra me her sal tête berdê em jî têne da me ev jî xwişka min e biçûk e. Navê jî Husna Mece ye navê pîra min a ser. Wela xêr û silamet hûn hene her du hatî Husna Mecîna û hevala Ronahî. Ne waya? E. Tu bêde rojê heve çawa dibore xwe? Xwedê em gel xwişka xwe care diçine serê tiyê he caran bo xwe yariya dikin. Roja me hemî xwe çît em bo xwe dinivin. Hûn dinivîn sadece. E. Barekî heçî biçûkên hewe temaşe bikî yê bijî em jî çî zozana binivî ji xwe re yariya bikî henega bikî bigerê ne welye ma? E. Tu her hebî. Bijo tu zanî strana bijî an tu nizanî welê kurtayî. Ne. Tu her tiştê dizanî Rona. Xwedê ez nizam ama hevala min dizanît. Ne hevala te kî ji zane? Tuanayê navê. Kû de ne ne li vê de ye? Ne ya li qezayê cara tê te de me jî ya. Mana xwe qezaya şansê me hebiyo yê îro nim hebiyo. E. Wala dîsa em elhemdullah şansê me heye milet ew pêşwaziya didime hûn her hebî. Bice tu qedrê xwişka xwe digirî? Ez gelek hezî dikim ew xwişka min ne biçûk e. Çi keyfa wê tê ge ha. Qedrê te digirî ne we? Ne ew nizanî gelek kurdî baxivît. Navê te çi ye? Merya. Wey tu her hebî. Tu qedrê xwişka xwe digirî? A. Ne waya? A. Bijî here ovê, here çoyê, here dero tu diçî tu şiya wê dikî? A. Ne waya? A. E tu her hebî Xwedê Teala hî jî tifaqê, şîrînoyê û hevaliya heve hî şîrîntir bike ya Rabbî. Hûn her hebî. Hûn gelê sax bî spas. Wê dî jî roja heva her dem vêde dibû. Vêcî hûn çar meha vêde dimînî ne waya zaten. E. Em cara çine dehweta. Dewlet tu her hebî hûn her dem holî keyfa, seyran û govend û dîlan û daweta dabî û xatirê heve. Ez a ku bêjim he ez ê ji berdê silava ke me babê xwe belk hewe sêr bikin zaten em hewe sêr dikin herdam pîra me hewe vedike tûn têne verda. Bavê te kî de ye? Bavê min yê li Enqerê. Hepsê de. Hepsê de, zîndanê de. E, yê Enqerê. Xwedê qeyda we veke, çi însanên hepsa de Xwedê qeyda we veke. Amîn. Te ve çiqas te nedîtî? Ne, Xwedê şeva razî bît. Ve çend sale te nedîtî? Ve şeş sale. Ve şeş sale te nedîtî. Em sê sala çûna Gurişa û em çar sala neçûn ber koronayê. Bêca normalde Şirnexê bû bibe bire Ordiyê, Ordî jî bire Samsunê vêga vê li Enqerê. Ama em ê şine çine Enqerê çiku xwişka şey pîra min a li werdê. Bira wî jî li werdê. Enqereyê. E. Te te bêrî kiriye ne we? E. Xwişka min navê te? Navê min Remziya Temen. Xwişka Ramazan Remziye tu çawa yî tu baş î? Baş e tu ji te razî bi xêr hatin ser çava ser. Tu her hebî. Programa te seyr diken gelek xweş e. Tu sax bî tu her hebî. Ev çi ye te holî çinî? Ca Tirkiye dike li nav girarê dew. Ça Kene çay e. Dike li nav goşti. Bêhna gelek xweş e ji va çiya me dike. Belê. Maşallah geyayên xwarinê. Mana hemî geyayên va da hingî tenduristiya insana re baş e nayê gotin. Eya kî me bizaniya me bizaniya yanî em hemî kes nizanî çi qet geyayên va da şîfaliye ne we? Belê. Çi geya tên xwarin va da yên navê wa tu bikarî ji me re. Kengir, sîrik, siyabo. Hemî giyayê li ber da hey. Ki da digijî hene ne we karik em dibêjin hûn. Kivarkê te hemî tiştê te yerê. Wextê kivarka borî şansê me nîne ne we? Biharê deredikevî baran. Belê. Wey dî tê vê nêv çi û çi de tê xwarin? Evê kene nav girara de û dikene nav goşt, dikene ça vedixwin, şîfalî ye. Yanî nêv hemîşka de jî tama wê xweş e. Ma nav hemî tiştî ye baş e. Belê. Wey dî roja te çawa dibore vê dê? Tu çi karê dikî? Ez hat min li dev xesiya xwe harî şol dikem ew jî çi te bêrê û. Hûn hev re jiyan dikî? Belê eyalê dixwe min hemiyê tê nayê min hatine vêrê û. Ke ya qenc, ya baş, ya taze kirî te kiriye. Erê wela zozan dixweşin bêhna me deredikevîtin û. Vî hewayê temîz, ne Temîz, ava temîz, zozanên me gelek dixweş. Ji tu vê şîrê xwe tu çi û çi çê dikî mesela? Xwe dikene penîr û mastî jê çê diken û lorka çê diken û. Keş çûno çê kî melê hûn hişkino kî? Ne, givirka çê diken. Pêti milatên milatê goya keşk çê dikî ne em pêtir yanî. Belê yê me jî givirka. Ama keşk gelê xweş e jî. Por em çûyîn zûzanên rapin ya keşk anîn danîn be me û hingivî jî dan me. Me keşk ji hingivî pêtir xwar. Hingî xweş e yanî keşk. Rast e gelê xweş. Wê dî hûn hî mastê xwe hî hewe nekeye yanî dûnê esîl tunî nî yanî heqîqeten. Meşkê jî dikin, rûnî çê dikin û. Hûn rûnî jî çê dikin. Belê. Bawerke temaşevanên hêja hem em ji vê dê naçîn. Ez û hevalê xwe yê Qemercî em ê bernameyê xwe çêkîn. Werin mastê miha, werin rûnê pazî dûnê esîl, vê hewayê xweş, va keviyên berfê, koviyên miha dîmena de hûn dibînî. Yanî xwezayî ye, xweşî ye, dinyayê de hev temaşevanên hêja her dem kat ye. Yanî kat û dinyayê diye. Heçî hatî dîtî zane. Zozanên Laleş yên hatî vê de ez baş dizane ez wa diqehirînî jî gelê gelê xweş in em niho kaniya qesaba ne pîşbeyê deryê zêrîn ber û kat û va wê de jî bate ye pîrosa ye hemga ye melîsiyê ye Heta diçe Çemanê û diçe Haburikê û Yekmale û Roboskê û Cizîra Botan. Yanî dera Emlî temaşevanên hêja, xwezayîgê cida, spehîtayîgê cida vê dê heye. Ne xwişka min? Belê. Belê werde şibî cinetê ye geleyê xweş e. Tu her hebî, tu bimînî xêr û xweşî de xwişka min û xatirê te. Ser çava, ser serê min. Sax bî. Navê te bi xêr bira? Navê min Kemal e. Birayê Kemal tu çawa yî? Tu baş î? Saxbîm gelek ji te minet e. Mayîn baş bîn gelek bi xêr e ser çav. Bawer bike me hûn dîtî em gelê gelê baştir bîn. Razî bîn. Dema em vê dê miletên me yên holê tên Zuzana dibînî em gelê keyfxweş dibî. Di keyfa me jî tê digava hûn têne vêrîn. Gelek bi xêr hatin ser çava hatin. Ev nîzîngaya hûn didî me em hêdî dema diçin em diqehrî em naxwazin hêdî ji niheve biçin. Wala rast e hewayê me xweş e. Zozanê dihînin, mêrg û çîmen in, avê cemidîne. Maşallah ev kargeh jî eynî wey dayika xwe ye ne weye. Temaşevanê hêja dinyayê de ez hiş heywana dikim. Dinyayê de fek eynî wey dayika xwe. Ez ji ber hewe hemî temaşevanên hêja re yên hiş heywana dikim ez ê maçî bikim. Ev ev kûle ne weye? Ev e kal e. Kûle û kal e. Him bise kal e. Ne min şivanî kiriye pîşiya niho Sih sala ez şivan bî çiravê, çirava geliyê nihgê. Wê dî çi heye, çi nîne, hûn çawa dimeşînî vê dê? Xwedê baş e, em jê pazê xwe xwedanê dikin, du sê heyveke em têne vîrê, em îdare dikin. Em piştî hingê jor de diçine pişta qezayê li wer de. Pazê xwe diçerîne heta du te payîzekê direng em diçine qezayê. Hûn hêdî vê dê deyî ji nokê heta payîzê ne weye? 50 roj êdî em ê li vîrê. 50 roj dî hûn ê. 50 roj dî em ê li verdî piştî hingê Em ê ma dîreyê malê xwe bine gundê. Pizê me tê te pişta gundê nêzîkî dibît. Hûn vêca zivistana çawa xweyê dikî yanî? Zivistana jî em kayê û cihê dikerîn û em xudanê dikin. Gelek bi zehmet e em xudanê. Mesela her pazge an jî her mih e, her bizin e. Hûn zanî çend kêlû ko, çend kêlû ce dixwe ne ma yanî? Erê xwe. Yanî ortalama yanî? Ortalama Nêzîkê 300 kîlo herekê dixwetin. Herekê dixwetin ji bilî cihê û. Sed kîlo ceh jî yê bixwe. Sed kîlo ceh jî dixwetin yanî em heko em denê dixwetin. Çilo tunîne ne waya sadece sadece pêtir koya yanî. Pêtir kaya çi faydê çilî nîne çilî bo bizna baş e. Milê germovê we de çilo heye min got belkî hûn wê. Ew bizni bi axleb xudan dikin. Çilî bo biznê gele elaw e. Hêlizê hûn xwe çi bo de hêliz heye? Dirîn û hem cihê jî dikirin û hema yanî zehmet e gele ye masrefekê gele zêde ye. Çi yanî çi karê me nîne hema karê me ev hewayê hoy xweş e ev zozane ne. Çi dînîn. Û camêra misilman li hev bimê. Camêrekî şibî te bêtin bête deme sabrê me bêtin heku wekî dî çi faydê me nîne. Xwedê quwetê bide, Xwedê silametiyê bide, tu bînî xêrê xweşî de. Ser serê me hatin ser çava. Binên wa xortan weke egîdan Binên wa keçan weke mêrîtan Botan xemlînin xwîna şehîdan Botan xemlînin xwîna şehîdan. Dayê navê te bi xêr? Navê min Eyd e. Heylî bê? Eyd, Eyd. Eyd? Nave 20 roja Eyda xilas bî. Hîno vê te Eyd e. Maşallah wallah û billah tila navê te enteresan, değişik û navê welê xweş. İlk defa yekemîn ez ne te dibînim xwişka Eyd. Em navê te dercî jî nekî hûlê Eyd bi. Ev navê he kêl te kiriye xwişka? Dayika min. Dayika min. Nexwe roja Eydê tu Xwedê dayî lema navê te kiriye Eyd. O ne? Ne welê? Belê. Lê me ez ne xelet e. Baş e. Min got ez pîr bîme, extiyar bîme lê baş e hê hişê me sirê xwe. No no tu ne pîr bû. Tu her hebî. Bica Zuzana çawa diçe, jiyan heve çawa dimeşe, hûn çawa vê de jiyan dikî? Qetandin e, em jî hema îdare dikin û rêncberî ye û hema ye ho ye. Tu mesela tu zanî kî ji me hê te kî ji ye ne waya? Belê. Yanî tu nas dikî yanî hemîşka. Her yekî ji me zaniyê kê yê kê kî ji Her yekê zaniyê kî ye. Erê ama. Nîşanên an nimre pîvane çawa mesela tu dizanî? Boyeyê pê ve. Çiye boyax? Dirhê wayê pê ve. Her yekê dirhê wî cuda ye. Holê boyax bibe ne wesê? Belê. Em ji boyax xwe jî bir. Ev her tu noduşî ev. No no ne evî. Ew çi ye? Ew baran e. Baran şîr lê nîne ne waya? Nexêr. Çira heçî tên sirê berê xwe heltobijî nîgo diçe. Wellahî keyf keyfa min hin hewa ne, ne waya? Belê. Ez jî zanim şîr barana nîne. Carna em welê dibêjî heval bikenin yanî. Welê em keyfa xwe xweş dibikî. Tu her hebî. Wela her yekê bi fir hevalê qemercî bextê xwedê hoş qemerê hebe. Heçî ji vê dê dibore difire. Temaşevanên hêja em hatî vê dê şîrên mihên riser va mihên zozan em ê şîrê wê jî vexwî. Pêşiya nû neh sala kanî pûngê dîsa min holî şîrê xweş vexwar bî. Piştî neh sala ve dîsa bî nesîb ev şîrên min ha holî xweş. Bawerke temaşevanên hêja vîtamîna vê ne A B C D vîtamîna vê elîf B T S ye yên hewqa xweş e û Xwedê Teala bixe nesîbê hewe hemî temaşevanên hêja hûn bê va mêrgên xweş va zozanên xweş hûn va da Îşala bigerê. Tu gelê sax bî xwişka me bimînî xêrê xweş. Ji te razî bî ser serê min ser çavê min. Botan xemlînin xwîna şehîdan Botan xemlînin xwîna şehîdan Hey lê lê Botan gel ha egîdan Hey lê lê Botan gel ha egîdan. Navê te bi xêr xwişka min? Navê min Sarya ye. Xwişka Sarya û vê sir û seqemê û vê meha temîz û tebaxê tu bo mêrgên sotî. Bawer bike em jî sarma sotî. Belê birayê me vê ca me bilîrê xwe çêkir û have me ava. Panîra te çêkirî. Ev e ava lorkan e. Min lorkê xwe ji wê çêkirî, min ê kelandî, min ê tîrkî kirî, tîrkê min ha wey hilawîstê birayê min. Ev e he lorî ne we? Temaşevanê hêja. Ev lorîg e. Ev lorîg e. Me penîrê xwe yê xê kirî û me kiriye to mencilika me kiriye tavê de. Ev heta sibeyê holê ziwan bi ne we zaten. Kine tor kine gumguma kine tavê de bo zistanê. Gotiye kuçê hovînê bo vî kadînê yê lazim bibe çile û kanûnê. Belê birayê min belê birayê min. Em haziriya çilê kanûnê dikin. Belê birayê min belê. Çilê hovînê ez jî maşallah vada gelek xweş e keviyên berfê, koviyên meha, paza, zûma. Yanî bawer bike em her dem mîrkarî bêdin. Erê wala tîn ser serê min hatin, ser çavên min hatin. Xwedê Tealayê mezin çi xirabiya hewe neket. Hîn bi serê bikevin înşallah. Maşallah cihê hewe jî gelek xweş e. Cihê me gelek xweş e erê Xwedê gelek xweş e birayê min. Hîn ser serê min hatin, ser çavên min hatin, gelek bi xêr hatin. Pazê min dê çe serê ez ê çime bêrê. Dê biçî bêriyê? Belê birayê. Tu çend paza dikarî bidoşî rojê? Xwedê heku hebîtin ez ê sed doşim, heku nebît ez ê pêncê doşim, ez hez ke bîstê doşim wela hema jê hatin. Tu welê jî hatiyê yanî. Ê de bila xatirê te tu bînî xêrê xweş. Tu ser serê min hatî birayê min, ser çavê min hatî. Belê temaşevanên hêja em zomên Elkê mêrga bazirganî. Mêrga bazirgan jî birayê xwe me dît. Ev berxê li ser desta de me got em ê çendî pirs jî bikî. Bira navê te bi xêr, tu xwe bidî nas kir. Navê min Nacî ye, ez ê Birhîma me ya Elkî me, beşa bavê me. Em havînê têne verda, sê mehan mîna li vêrê û çire zivistanê çine xwarê ve. Ema her sê mehên vêde gelek xweş e. Sal her sê mehên vêrê dixweş in, jiyana vêrê ya xweş e. Baya cewê tê vêde yê xwarin tê biko navê roj me re bijî. Ya di vêrê siya baya, sîrik hene, catirk heye, gelek giya hene ama. Tu berpazî an? Na Xwedê şîna şivan hame ber. Tu şîna şivan kî va? Şîna şivan çû eznê ma. Em heft roja iznê dene şivanê. Şivan çû eznê em pêş rahat nebê. Her çend roja izniya wî heye? Heft roj. Pênc heyva heft roja. Ev miha miha te nigoza berxwe te kiçikû yehî ne waya? Ha berxwe min şînî zayan têlna zom. Em ê danî erdê deqene neyşê temaşevanê hêja. Aha. Wey dê jiyana te vê de çawa dimeşê? Xweş î, ne xweş î? Xwedê gela xweş e. Wanê her kesekî memleketê û jê re xweş e. Yê me ji bo me xweş têtin. Baş e şikir borî tune. Wey dê tu her dem elkê de yî ne weye? Tu kî miletê yanî kî babgê tu? Birhîma me. Birhîma. Zivistan jî em pizil qezayê xwe yê kem bey şevabê. Vê de şeş meha dimînin bi berfê de. Hûn çawa îdare dikî? Xwedê em Kerin pîte giran bûye ji xwe. Rast e. Em hemî dikerin axleb dikerin dekê jî dûrî mile ji xwe radiketin, paleyê diketin. Wa jî hemî kiryar e. Hemî kiryar e. Hemî kiryar e. Ce ko hemî giran e. Jiyan piçekê bi zehmet ketiye va sal ev çend salek. Panîr bûye çiqas îsal panîr? Penîr kîlo den heftê ya heştê ya. Maşallah Cizîrê ji vê de erzantir e. Cizîrê erzantir e ma vêrê masrafa vêrê zehf e. Em erebekê qezakî nevê bête me 700 milyon e yanî. Mesela Elkê û Quleban, panîrê wi her demê ji Cizîrê girantir e. Çimku paz hindik e, xweyêkirina wê zehmet e. Paz hindik e, xweyêkirina wê zehmet e, penîrê vê jî spehîtir e. Yan giyayê xwarina heywanê vê dixwe çerda nîne. Heme ter in û terrazin in û giyayê şîn in û yanî çend wexta belkî heta çar pênc heyva giyayê şîn mîn divarda. Cihê keviyan mînît û ne wekî zozanê dixelkê in. Zozanê me dixweş in yanî. Hema bije ev temîz û tebax e tu bije qey meha biharê ye. Ne weye? Ma tu bînî wekî biharê. Xwedê hinde cih hene befir lê ye hêj. Hêj befir ne. Tejî va de yanî. Hêj befir ne rabûye yanî cihê welê penîrê welî jî xweş bî. De bila tu her hebî spasiya te dike tu bibînî xêrê xweş. Tên ser serê min ser çavan. Navê te bi xêr? Navê min Mihemed ye. Navê te li dinyayê bi navê min li te kirine. Tu her hebî her dem xêr û xweşiyê de bî. Tu jî sax bî. Sax bî. Tu kî milet bî tu xwe bidî nas? Ez miletê Basamê Güçlü Qonax. Ser her du çavê min tu ji Basa heta vê dê xêr û silamet hatî. Em eslê xwe yanî em çîk olarak govey ne ama em Harûnî tên hesabê. Em Baseyî ne. Em jî ane vê ber pazê Tivoriya. Yê Aqûb e. Ev Meydan Zengil e. Meydan Zengilê naviyê xwe heye ne weye? Pişme Kato Marînos e. Milê he Hekarya. Colemêrg. Colemêrg û ev der Meydan Zengil e. Em niho Nêbenga Colemêrg û bajarê Şirnex de ne weye? Belê. Mijar şivaniya vê de şêf sar e ne weye? Xwedê şivaniya vê de hatin hat bînin sar e heta me ev xwe kiriye. Te çend parçe li xwe kirine? Sê parçe ne. Yek, di du, sisê, maşallah atletê te jî qûle ve çar. Çar. Tu şêv agir dikî an dar tunînin? Heme dar kirine barê kerê dem şêvê gir dikin. Barê kerê. Temaşevanê hêjo kerê bûz kerê bûz tiştê te hiltîne ne weye? Ewala tiştê me ne hilgir em nikarin hilgir. Sayê te jî maşallah wey qangal e hane? Xwedê qangal in. Ne hindî jî hene. Ne weye? Gurî hene bes ha? Xwedê gur hene. Ez vê dê cemidî. Sor sor. Nîvê yanî bawer ke hêdî mû nikare biaxîve hingî sar e. Gava dî ber bîrê destê xwe şişt em ser ma rejifîn. Me çar çêkir heta dara me bû. Der xwe dibînê Temûz e heyva Temûzê hê hişîn e hê keviyê ber. Eve tebax e niho tu dibînî mû nikare va de bigere. Tebaxê. Yanî ev meha tebaxê ye mû nikare destê xwe ji kîrga xwe derxivê de hingî sar e. Rast e. Bêje ve çend sal e tu tê vê dê Zuzana Şivanî? Îsal. Yani jiyana xwe de tu cara yekemîn tu tê vê. Têm Faraşînê ama cara yekemîn ez hatî vir. Navên va zomên he Marînos dikeve pîşberê me ne waya? Ev Marînos e. Ber vir de dibêjine Çêlecan qîroya tê de ne. Û ev der Meydan Zengil e. Ev he zoma Şahuya ya. Tu her hebî em spasiya te dikî. Tu tu vêca dengbêjî tu dizanî bijî an tu nizanî? Ez nizanim dengbêjiya bêjim. Mesela tu tenê dema dibînî tu ji xwe re elbet tiştê dibêjî. Wede ez ti tiştî nizanim wê qasê de. Na. Ne hewce nake tu sond bixwî hema tu bijî ez nizanim temam. Ez nizanim ma ne rastî xweş. Êde bila tu her hebî. Mamikê me li ber pazê kirêtaniye niha li vê dê ba dengbêjê wey wî belkî Tirkiyeyê de nebe. Wê ji hev re bigot ew bibiland. Şansê me xwezî me birî. Neve ne bire nasîb. Pijma pas jî wê pas xuya dikê. Êde bila tu her hebî û tu bimînî xêr û xweşî. Xêr û silam bije hûn yavjin çi qenarê? Em ê tê her me bibînî. Her Facebookê de te bînim. Em winda nabîn. Xatirê te. Belê temaşevanên hêja em dengê botan vê carê jî navça Elkê, Mêrgê, Sotî, Kanya, Qesaba, pîşberê me jî Kot û Deryê Zêrîn em hatine dawiya bernama xwe. Pêşa rojê de gund diyê cida, zozan diyê cida, bajar diyê cida, dîsa em mêvanê mala hewe ne, silam û reşa re xatirê hewe.